Pkk va dîsa bang li ciwana dike û tevlî gerîla bibin û tevlîbûna gerîla nizanim nuqteya herî bi rûmet e û baş e te xwe ji bo aştiyê xwe ji bo siyasetê hazir dike. Ev çi pirkirina gerîla ye? Ji bo çi tu pir yanî tu gerîla dixwaze zêde bi û tu û ciwanên Kurda ji mektebê wan, ji dibistanên wan, ji üniversitê wan qut bike û tevlî werin li tenişta çi li tenişta wî, ne li tenişta Cemal û Cum'arûnê na werin bibin êzingê meqamê birêz Cemal û birêz Cum'a, Murad Karayilan û Cemîl Bayik û Duran Kalkan jî di nav de. Ciwanên Kurd ne reben in, ne guneh in, yanî çavê we bar nabe, yanî ciwanên Kurd li mala xwe bin, li karê xwe bin, li dibistanê xwe bin, werin tevlî PKK bibin û rahêjin çek û sîlahê Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk. Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk li we pîroz be. Ava we Hesen Cemal. Hesen Cemal Kurdê me yê Bakur wî nas dikin. Bes Kurdê me yê bin xetê Qamişlo nas nakin Hesen Cemal kî ye. Dizanin Bahoz Erdal û evên di nava PKK de û Zaxo Yusuf û Foza Yusuf vana hemû Hesen Cemal nas dikin. Lê xelkê me yê normal, gelê me yê normal heta rewşenbîrê me yê Rojavayê dibêje Hesen Cemal kî wî nas nakin. Tu ji Ehmed Huseynî bêje ka Hesen Cemal kî wê nas nik. Tu ji Helîm Mor bêje Hesen Cemal kî wê Hesen Cemal kî qey ji Amûdê ye. Na, ne ji Amûdê ye yanî ew nas nakin. Hesen Cemal lêkolîner û nivîskarekî Tirk e. Sernivîserê rojnameya Hurriyet a girêdayê dewletê, a girêdayê Kemalîsta, a girêdayê ez çi bêjim? Yani dewleta kûr a dewleta Tirk. Erê lêkolîner dixwaze mesela Kurd çareser bibe aştiyane û filan filan nizam çi. Hesen Cemal neviyê Cemal Paşayî. Cemal Paşa hûn zanin kî ye? Di dîroka Rojhilata Navîn de, di komkujî û cînosaydê li hemberî Ereba, li hemberî Ermena ji xwe Cemal Paşa hat kuştin. Kî wî kuşt? Çi vegerin, bigerin çîroka Cemal Paşa kî hûn ê nas bikin. Ev ya neviyê wî ya ye. Ez nabêjim werin Hesen Cemal bi agirê Cemal Paşa bikujin. Lê ev êm qey di nava Kurda de û di nava Tirkan jî de. Mere bigere mêrê kesê baştir ji Hesen Cemal mere bibîne. Ji bo ku bibe namzetê HDP, ji bo ku bibe yanî ê Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk ew. HDP diçe bang yanî Hesen Cemal nivisandibû ku Perwîn Buldan jê xwestî, ne ew xwestî. Perwîn Buldan çî ji Hesen Cemal xwestî were mête bikin namzetê HDP ji bo hilbijartina. Wey ser xêrê be. Wey midî hûn li neviyê Enwer Paşa jî bigerin. Li neviyê Enwer Paşa jî bigerin wî bikin namzetê HDP. Û ê Talaat Paşa jî. Û eger neviyekî Atatürk li hebe bi dizî bigerin û ê Kazim Karabekir û ê nizanim ew Tuncelî ê ku navê generalê ku komkujiyê li Tuncelî çêkirî ku navê navî wî li Tuncelî kirin navê Dêrsimê rahe kirin dewleta Tirk a Kemalîst û navê vî generalê hene nizanim navî çî lê ev navê Tuncelî herin li neviyê generalê Tirka êk Şêx Seîd kuştî êk Seyid Riza kuştî herin neviyê wan bigerin wan bikin namzetên HDP wey xwelî li serê we be. Yani ez nikarim ez çi bêjim ez nibe ez nabêjim wê dîrok tif we bike wê hezar carî xwelî li serê we be. Gelê me yê Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê a PKK ev e. PKK diçe kîjan kujerên dibê em neteweya demokratîk dixwazin. Kuro çi neteweya demokratîk dixwaze? Tu çi Hesen Cemal lêborîn ji gelê Ereb û Ermen xwestiye derbarê yanî ku cînoseydê ku kalî wî li hemberî wan kiriye. Hela Ehmed Turk lêborîn xwest. Ehmed Turk mala wî ava, kalî wî di nava nizanim ew tabûrên wan leşkerê Hemîdî de bû û di komkujiyên li hemberî Ermana pêk anî. Kalkê Ehmed Türk tê di cî digirt. Rast ne rast camêr bi exlaq, bi edeb, bi duristî, bi dostanî lêbirîn xwest. Hesen Cemal lêbirîn xwestiye ser komkujiyên kalkî wî. Tiştê ku kalkî wî kirî, cînayetên kalkî wî kirî li hemberî gela, gelê Ermenî, gelê Ereb, entelektuelê Ereb li Libnanê, li Beyrûtê, li Şamê di şeşê Gulanê de 1916 wan darde kir, wan kuşt û ji xwe li pencerê ji xwe li wan de nerî Cemal Paşa. Hûn bi xwedê kin giregirên HDP'ê herin bigerin. Kîjan yekî genî çi şezayî temel, fedayî temel, şezayî temel. Bakurî dizanin kî ye. Lê xelkê me yê binxetê nizanin. Ev rebenê me yê binxetê ku bi PKK'ê hatine xapandin nizanin şezayî temel, fedayî temel kî ye. Ew jî yanî di eskerek ê dewleta Tirk bû. Di artêşa dewleta Tirk wezîfedar bû. Subay bû, asubay bû, serbaz bû, bin serbaz bû, ka kotî nefer bû, ka çi bû. Ev artêşa Tirk wî avêt. Şezayî Temel avêt ji ber çi? Ji ber çi Perwîn Buldan? Çima dewleta Tirk Şezayî Temel ji artêşê avêt? Artêşa Tirk Şezayî Temel avêt HADEP got were wey tu bi xêr û xweşî hatî. Ka were himbêza germ û nerm a HADEP'ê ji bo wek Şezayî Temel. Şezayî Temel hat avêtin ji ber ku homoseksuel bû. Wî ev Şezayî Temel, Fedayî Temel nizanim çi. Îşê me jê tune. Yani qusûrê negirin camêr û qûna wî ye, serbest e. Di dikî, çi dike pê, çawa dike, çi kesî jê tune ye. Ev ew azad e. Lê viya were bibe berpirsê HDP û bibe parlamenter yani ana Mazlum Doğan û Kemal Pîr û Xeyrî Durmiş û Akif Yilmaz û Elî Çîçek û Mehmûd Zengîn û Masûm Qurqemaz ji gorê rabin, gorê rabin û bi hev re û bi hev re li vî dîmenê hanê bibînin. Wê çi bêjin? Yani jiyana xwe ji dest dan, xwe kirin qurbanê vê doza hanê ji bo Şezayî Temel were bibe nûnerê gelê Kurd, bibe parlamenterê gelê Kurd. Yekî wekî Şezayî Temel hûn bikin parlamenter, yekî wekî Hesen Cemal bikin parlamenter, bikin. A PKK ev ha. A Murat Qereyilan rûniştiye û ji mir sûretê şehîda jî danî tenişta xwe û nizanim çi û Apo jî ehûle û diranê Apo derketî fotoya Apo jî danî paş xwe û bang li ciwana dike werin tevlî refê gerîla bibin. Ji bo Şezayî Temel bibe parlamenterê Kurda. Ji bo Hesen Cemal bibe parlamenterê Kurda. A ev e. Dibê te çima rexne dike? Ji bo Xwedê werin vê mesela de werin yani ez çi bêjim? Çawa bi qedera gelê Kurd, bi îrada gelê Kurd û çarenûsa gelê Kurd dilîzin û vî şêweyê hanê û hîna hinek hene jî te li çepka dixin.